Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em gihiştibin ferzê destmêjê. Me got ferzê destmêjê çi ne? Ferzê destmêjê şeş in. Yek jê niyet e, yek jê şûştina rû ye û yek jê şûştina her du desta ye. Ê çara jî mesha hinekî serî ye. Enî merov serê xwe hinekî mesih bike ev jî ferzekî destmêjê ye. Yanî welew çenda çend heb mû li hudûdê serî de bê merov mesih bike yanî ferz vê jî tê cî. Çimkî Xuda Celle Celaluhu dibêje Estaizu billah wemsehû bi ruûsikum Hûn serê xwe mesih bikin. Hedîskî hatiye riwayetkirin ve rûye ve rewa el-Muxîre bin Şu'be radiyallahu anhu Muxîreyê kurê Şu'be riwayet kiriye dibê enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem tewadda'a ve mesaha bi nasiyetihi ve ala emametihi Dibê Resûlê Xwedê aleyhi selam destmêj girtiye meseh kiriye ser pûrka xwe û li ser şaşika xwe. Û welew ghesele resehu ba'dehu bedel el-meshi caze. Dibe eger ciyê meshê de, yanî mesha serî de, hinekî serê xwe temamî bişû veya xud hinekî jê bişû ev jî dikeve ciyê meshê. Yanî ferz tê cî. Ê pênca ferzê destmêjê ghuslu ricleynî me'el ke'beynî. Şûştina her du piyaye digel gûzika. Çimkî Xuda dibêje ve erculekum ilel ke'beyn. Hûn her du piyê xwe jî heta yanî digel gûzika bişûn. Îlel ke'beyn îla vir de mana me'e ye. Yanî digel gûzika hûn her du piyê xwe jî bişûn. Yanî ferzê pênca ê destmêjê şûştina her du piya digel gûzika ye. Ema wacib e temamê pî were şûştin. Cîkî ziwa nemînê. Heta ciyê neynkî ziwa bimînê dîsa destmêja mirov nabe. We yaxud binê miya de şil nemînê yanî ziwa bimînê dîsa destmêja mirov nabe. Ger mutleqa tev bê şûştinê. Ruknê şeşa tertîb e. Yanî ev siralama me gotî. Mesela ayatê de siralamayê çi bî? Ewil mesela şûştina rû ye, piştre şûştina her du desta ye, piştre mesha serî ye, piştre şûştina her du piya ye. Ê ev sira hinik ye merov xira nekê, merov rêzê ve here. Ev jî ferz e, ferzekî destmêjê ye. Demekî ferzê destmêjê va şeş tiştan e. Wextê ev ferz bêne kirin mêja merov temam e. Ema wextê ruknekî, ferzekî neyê kirin destmêja merov nabe. Ema digel ferzê destmêjê hinekî sunnetê destmêjê jî hene. Sunnetê destmêjê jî pir in. Em ê en muhimê wana çi ne em ê wana hinekî bêjin. Dibêje li lodu'ê sunenun kesîretun neskuru ehemmeha. Dibê ji wî destmêjê sunnetê zehfî hene em ê en muhimê wana zikir bikin. Wehiye vana ne. Yek jê ya ewil et-tesmiyetu fî ibtidaihî. Ewil wextê merov dest destmêjê dike merov bismila bike ev sunnet e. Melûm e mû sunneta jî bênê cih xêra destmêja mû daha meztir dibê. Wextê mû ferzê tine bênê cî destmêja mû dîsa dibe lê hema merov ji va xêra mehrûm dimîne wextê merov sunneta neke. Ewil merov wextê destmêj girt merov bismila bike ev sunnet e. Divê rewa Nisayî bi isnadin ceyidin. Nisayî riwayet kiriye bi isnadekî ceyid en Enesin radiyallahu anhu qale. Ji Enesê kurê Malik radiyallahu anhu bi qale. Talebe ba'du ashabin Nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem wedu'en. Divê hinekî sehabiyê pêxember ava destmêjê geriyan ji bo ku destmêj bigin demekî seferkî de bîn çolekî de bîn. Felem yecidû ma'en av nedîtin. Av nedîtin. Feqale aleyhissalatu vesselam, Hel ma ehedin minkum maun? Pêxemberê Xwedê got, Gelo ku were hinekî av maye, mesela nav barê we de, nav firaxê we de, cîkî de av maye an nemaye? Feutiye bi main. Divê hinekî av ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re anîn. Feweda'a yedehu fil ina'i ellezî fîhil ma'u. Divê destê xwe xiste wê firaxa ku av tê de heyî destê xwe yê mubarek xiste tê de. Suma qale pişe got tewedda'û bismillahî. Divê got hûn destmêj bigin ema qalîne bismillahî hûn bêjin bismillah. Pêxemberê Xwedê em bike got bêjin bismillah û destmêj bigin. A vir de demekî jê tê fêhmê bismillah sunnet e ku merê merov serê destmêjê de bismillah bînê. Ev jî sunnetikî yê destmêjê ye. Qale Enes dibêje, Enes dibêje, Feraeytul mae yefuru min beyni asabi'ihi, Dibê min av dît difûriya navbeyna tiliyê Pêxember aleyhi salatu weselam de. Ça mesela kanî wesa derd dibê, fişqirmîş dibê, hat bi wî şeklî dibê min av dît navbeyna tiliyê Pêxember de wesa difûriya. Heta teweddew'en min enaxirihim, dibê heta Temamê wana pê wê avê destmêj girtin. Ey cemî'uhum, yanî temamê wana. Ve kanû nehwen min seb'îne. Dibê çend heb hebîn şiwa sehabiyê ku pê vê avê destmêj girtîn, dibêjê nîzingê heftî hebî bîn. Heftî heb vê ava henê destmêj girtine, ev jî mucîzekî pêxemberê me bî aleyhisselam, av navbeyna tiliyê pêxemberê me de wisa herikiye, der bîye û sehabiye heftî sehabiya pê destmêj girtiye. Avir de mesela pêxemberê Xwedê dibêje destmêj bigîn ama bêjin bismillah serê wê de. Avir de jî demekî ev jî delîl e ku bismillah serê destmêjê de sunnet e. Sunnetê di dua Ghesl kefeynî selasen qeble idxalihuma el inae. Ji beriya merov Destê xwe bêxe firaxê, meriv sê cara destê xwe bişû, ev jî sunet e. Te dî mesela berê mislix tune bîne, misîn tune bûne, av yanî firaxekî av dayîna wê dirê destê xwe dixistin tê de destmêj digirtin. Bi ca wextê destê meriv ne necis bijî, dîsa sunet e meriv sê cara destê xwe bişû, nûka têxe firaxê de. Çima? Çimkî dîsa Buxarî Muslim rêwayet kiye, min hedîsê Ebdullah ibnê Zeyd radiyallahu anhu ve qed suile an wudu'in Nebî sellem. Vêş hedîsa Ebdullahê kurê Zeyd hatiye rêwayetkirinê, jê pirs kine gelo destmêja Pêxember aleyhi salatu weselam çawa lê bî? Divê fedaa bi tewrim ma'an. Divê gazîkek û firaxekî avê ji min re bînin. Feteweddea lehum wudu'en Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Feteweddea lehum wudu'en Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Divê destmêj girt eynî wekî destmêja Pêxember aleyhi salatu weselam. Feekfe ala yedihi min et-tewrî. Divê ewil av rijand şûyê firaxê rijand ser destê xwe. Feğesele yedeyhi selasen. Sê cara destê xwe xwe şûşt. Sume edxele yedehu fil înayê. Piştre destê xwe têxi firaxê de Pê destmêj digirê. Demekî ji beriya merov destê xwe neyxe firaxê de merov sê cara destmêj bigire. Ev jî sunnetekî ê destmêjê ye. Ê sisa sunnetê destmêjê istimala siwakê ye. Yanî wextê merov destmêj dige merov siwakê istimal bike. Yanî firçe jî dibe, miswak jî dibe. Çimkî Buxarî, Muslim her dua jî rewayet kiriye. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Bêj Ebû Hureyre rewayet kiye, wî jî ji pêxemberê Xwedê rewayet kiye, pêxemberê Xwedê gotiye, Qale, Lewla en eşuqe ala ummetî leemertuhum bisiwakî me'a kullî wudu'in. Dibe eger min zehmetî li ser ummeta xwe çênekira, min ê emrê wan bikira bi siwakê li cem her destmêjê. Pêxemberê Xwedê digote eger ne zehmet biya ji ummeta min re, min ê emrê wucûbî bikira, min ê emr bikira bigota ferz e gere hûn wextê destmêjê hûn istimala siwakê bikin, siwakê istimal bikine. Demekî emrê wucûbî emr bike. Ma demekî Pêxember sallam emr nekiye, demekî ev jî dibe xêrekî muekked, sunetekî muekked e. Ê çara û pênca ji sunetê destmêjê madmade û istinşaq e. Madmade ew e ku merov avê li devê xwe werde, merov avê li pozê xwe werde. Ema bil yedul yumna destê rastê. Merov destê rastê avê têxe destê xwe yê rastê, têxe devê xwe û têxe pozê xwe. Wel istinsar û bil yedul yusra. Ema wextê merov avê ji pozê xwe vale ke, bila bi destê çepê merov vale bike. Caa fî hedîsê Ebdullah ibn Zeyd, dîsa wê hedîsa Ebdullahê kurê Zeyd de hatiye, ew hedîsa derbas bî, divê fetemadmade westenşeqe westensere bi selasî xerfatin. Divê pêxemberê Xwedê av xiste devê xwe, xiste pozê xwe û ji pozê xwe jî valeke bi selasî xerfatin bi sê çenga. Demekî bi sê çenga, yanî bi her çengê xistiye devê xwe pozê xwe yê mubarek. Pişe destê çepê ji pozê xwe vale kiriye. Ey yetemadmedu ve yestenşiqu min ğurfetin wahidetin, demekî ji yek çengî xistiye devê xwe yê mubarek û pozê xwe. Ve kerrere zalike selasen sê car jî tekrar kiriye. Demekî sê car merov tekrar bike, avê têxe devê xwe pozê xwe û merov pê destê çepê jî pozê xwe valeke, ev jî sunetekî destmêjê ne. Yanî madmade istinşaq. Yanî li avwerdina dev tê gotin madmade û a poz jî tê gotin istinşaq. Ê şeşa sunetê şeşa yê destmêjê texlîlul lehyetil kesetî. Divê. Riyê ku gur bin, riyê ku gur bin, riyê gur kîjan in? Ew e ku çerm bin miwa de nexweyê, ew riyê keset tê hesabkirin, ê gur tê hesabkirin. Divê marov tiliyê xwe navê de bîne bibe, ev jî sunetekî destmêjî ye. Çima dibêje rewa Ebû Dawid en Enesin radiyallahu anhu, Ebû Dawid rîwayet kiriye ji Enes radiyallahu anhu, En-Nebî sallam kane îza tewadda exeze kefen min ma'en. Divê Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam wextê destmêj digirt, divê çengekî av digirt, feedxelehu tehte henekîhî, divê dixist binê çena xwe de. Fetexellele bihî lihyetehu, wê avê tiliyê xwe nav rihê xwe de tanî dibir, we qale digot, Hakeza emerenî Rabbî ezze we celle, dibê Rabbê min bi vî şeklî emrê min kiriye. Demekî sunet e, merov tiliyê desta rihê xwe yê gurd nav de bîne bibe, Ev jî sunetekî destmêjê ye. Sunetê hefta, Meshu cemî resî. Temamê serê xwe merov meseh bike. Me got hinekî ji serî meseh bike ev farz e, ruknekî destmêjê ye, lê ema merov temamê serê xwe meseh bike ev ji sunetê destmêjê ye. Çimkî dibê ca fî hedîsê Ebdullah binê Zeyd, dîsa li hedîsa Ebdullahê kurê Zeyd de hatiye, radiyallahu anhu, femesehe re'sehu biyedeyhî. Dibêje Divê destmêja pêxember nîşanê we bidin piştre ça dike? Divê serê xwe bi herdu destê xwe meseh dike. Feeqbele bihima we edbere. Divê wisa pêşde pêş de destê xwe dibe û piştre tîne pêş. Bede'e bi muqeddemî re'sihî sume zehebe bihima ila qefahu sume reddehuma heta reca ilel mekan lezî bede bihî. Divê wisa mesha serî de destê xwe şil dike û wisa destê her du destê xwe dibe heta paş, dîsa bîne têne pêş wê sê cara wisa tekrar dike. Sê cara wisa tekrar dike, dibe wî şeklî jî sunnet e. Demekî wextê mirov wisa bike, mirov temamê serê xwe mesah dike, mirov vê sunneta destmêjê jî têne cî. Ê heşta Texlîlu ma beyne asabi'il yedeyni we rijleyni bil ma'i. Divê dest tiliyê desta û ê piya merov nav hevdû re bêne bibê. Emel yedanî fe bi teşbîkî beynehuma. Ema tiliyê desta merov nav hevdû re bêne ha bi vî şeklî merov wisa bike. Ve emme riclanî fe bi xinseril yedul yusra. Ema ê piya merov çawa bike? Merov qilîçka destê çepê. Yebde'u bi xinser el-ricl el-yumna ve yextetimu bi xinser el-ricl el-yusra. Dibê merivê bi qilîçka destê çepê nav qilîçka piyê rastê re bikê heta meriv anî anî bi qilîçka piyê çepê re derbas kê xilas kir. An Leqît ibn Sibrete radiyallahu anhu. Ji Leqîtê kurê Sibre hatiye riwayetkirinê. Qultu ya Resulallah exbirnî an wuduî. Dibêm ku ya Resulallah ka destmêjê ji min re bêje destmêj çawa tê girtin. Qale esbiqil wudue. Pêxemberê Xwedê got destmêja xwe xweşik bige, temam bigire. We xelil beyne asabiî. Divê pêçkê tiliyê yanî linga û ê desta nav hevdû re bêne bibe. We balix fil istinşaqî divê li istinşaqê de mubalaxe bike. Istinşaq wextê tu avê tixî pozê xwe zêde bibe jûrê îlla en tekûna saimen. Enca wextê tu rojî ger bî wî çaxî mubalaxe neke. Çimkî dibe wî çaxî diçe jûrê dest yanî rojiya merov bişkihê. Yanî dîsa sunet e merov însişaq bike avê li pozê xwe werde, lê ema merov mubalaxe neke. Pêxemberê Xwedê gotiye mubalaxe bike îlla wextê ku tu rojî bî wî çaxî mubalaxe neke. Ve an Mustewrid, dîsa ji Mustewrid hate riwayetkirin qale dibêje, Raeytu Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem tewadda'a fexellele asabi'a rijleyhi bi xinserihi. Dibê min dîtiye Pêxemberê Xwedê destmêj girtî, dibê tiliyê xwe yê piyê xwe, tiliyê piya, Piqirîçka destê çepê xistiye nav tiliyê piya de û wî şeklî destmêj girtiye. Yanî ev jî sunet e. Ê niha sunetê niha meshul uzneynî. Meriv her du guhê xwe mesih bike. Her du guhê xwe mesih bike. Zahirê hima batinê hima. Zahirê guha û batinê guha. Zahirê wa ha pişta guhê meriv zahir e. Batinê wa jî hundirê wê ev tev batin e. Bima'in cedîdin bi avekî nû, xeyre ma'ir re'sî, ne ku ava merov pê serê xwe meseh kirî û mayî destê merov de merov bi wê avê meseha guhê xwe bikê. Na, dibê avekî nû merov birêjêne ser destê xwe û merov nî guhê xwe pê meseh bikê. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas hatiye riwayetkirinê, dibê enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem mesehe bi re'sihi ve uzneyhi zahirihima batinihima. Divê pêxemberê Xwedê serê xwe meseh kiye, her du guhê xwe meseh kiye, zahirê ma batinê ma. Hem batin hem zahir. Zahir ji derveyê guh, batin jî hundirê wê. Hedîskî dî Nisayî rivayet kiriye, dibê mesehe bi resîhi ve uzneyhi batinehuma batinihima bil musebbiheteynî ve zahirihima bi ibhameyhî. Dibê pêxemberê Xwedê serê xwe meseh kir, her du guhê xwe jî meseh kir, batinê wê yanî hundirê wê bil musebbiheteynê her du tiliyê şehdê ve zahirihima bi ibhameyhî. Zahirê wê ji derve jî beranekê. Demekî ha bi vî şeklî kiriye. Yanî tiliya xwe ya şehedê xistiye hundirê guhê xwe de û ê beranekê jî pişta guhê xwe pê meseh kiriye. A bi vî şeklî pêxemberê Xwedê meseh kiriye. Dîsa divê re'eytu nebiye selam yetewedda'u feexeze ma'en liuzneyhi xilaf el ma'a ellezî exezehu lire'sihi. Dîsa divê hedîsa Abdullahê Kurê Zeyd de derbas dibe. Divê min pêxemberê Xwedê dîtiye destmêj digirt Dibê ew ava pê guhê xwe meseh kirî ne ew ava pê serê xwe meseh kî bûye avê bî. Edî merov serê xwe meseh dikê, pey re merov guhê xwe meseh dikê. Bê ew ava bi destê wî ve mayî ne bûye avê bî, belkî bi avekî nû bî pê guhê xwe jî meseh kir. Ê deha Sunnetê destmêjê, Et-teslîsû fî cemî'ê feraîdil wudu'î we sunenîhî. Merov sêcar bikê. Temamê ferzê destmêjê, sunnetê destmêjê merov sêcar bikê, ev jî sunnetekî destmêjê ye. Yanî çi ferz bê çi sunnet bê, merov sêcar sêcar wisa bikê. Wextê merov rûyê xwe bişû merov sêcara bişû, wextê merov destê xwe bişû merov sêcara bişû, wextê merov mesha serê xwe bikê merov sêcara meshe bikê, wextê merov piyê xwe jî bişû merov sêcara mesela bişû. Û sunnetê wê jî eynî bi wî şeklî. Sunnet jî sêcar sêcar. Wextê merov avê tixe pozê xwe, devê xwe sêcar sêcar. Wextê merov mesela guhê xwe meseh bike, merov sêcar sêcar mesela sê cara meseh bike. A bi wî şeklî. Hem sunnet e hem ferz a, merov sêcar bîne cih, ev jî sunnetekî destmêjê ye. Muslim rîwayet kiye, Enne Usman radiyallahu anhu qale, Dibêje Hezretî Usman dibêje, Qale ela urikum bi wudu'er Resûl sallallahu aleyhi ve sellem, Hezretî Osman dibêje ez destmêja pêxember nîşanê we nedim ka çawa destmêj digirt. Sime tewadda selasen selasen. Hezretî Osman sêcar sêcar destmêj digirt. Yanî her çi ferz çi sunet sêcar sêcar destmêj digirt bê destmêja pêxember jî bi vî şeklî bî aleyhîsselatu wesselam. Ê yazdeha sunetê destmêjê teqdîmul yumna alel yusra. Merov Rasta teqdîm bike ser çepa. Enê ewil merov destê rastê, piyê rastê bişû, paşê dest û piyê çepê bişû. Ev jî sunet e. Hem desta hem linga, hem piya. An Ebî Hureyte dîsa delîla wê jî ev e. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem qale. Dibêje Ebû Hureyre re dikine, dibêje Pêxemberê Xwedê qale gotiye, Îza tewadde'tum febde'û bimeyamînîkum. Dibêje wextê we destmêj girt hûn rasta dest pê bikin. Yanî ewil rastê bişûn. Pêxemberê me wisa gotiye. Ê dazdeha sunetê destmêjê eddelku, ferkandin. Yanî wextê merov e'dakî destê xwe yaxud piyê xwe rûyê xwe bişû merov biferkînê ev ferkandin jî sunetikî destmêjê ye. Yanî ferkandin çi ye? Merov destê xwe ser wî e'dayê ku tê şûştin bêne bibe. Ev delk ew e. Rewa Ehmed fî Musnedihî, Îmam Ehmed Musneda xwe de rewat kiye, bigêra dîsa an Ebdullah ibnî Zeyd radiyallahu anhu, enne Nebî sallallahu aleyhi ve sellem tewadda'a fece'ale yeqûlu hakeza yedluku. Dibê pêxemberê Xwedê vî şeklî destmêj girtiye, çi dikir? Radibî destê xwe diferkand, hat got vî şeklî her ezayê xwe wextê dişûşt diferikand. Demek ev ferkandi jî sunetekî ê destmêjê ye. Sunetê sêzdeha muwalat e. Muwalat yanî merov arê nediyê, pey hevdûr e. Ey ghesl e'dayê bi tetabu'î. Yanî merov ezayê destmêjê bişû wisa peyhevdûr e. Merov arayê nediyê. Min xeyrî enqitan bê kesik. Yanî merov arayê nexiyê. Biheysu yexsilul udwe saniye qeble en yecifel ewelu. Yanî ji beriya hê ezayê ewil zuwa nebî merov dest ezayê di dua bikê bişû a mana muwelatê ew e. Çima? Ji bo îtibaa Pêxember aleyhî selam. Pêxember jî wisa muxelat kiriye. Yanî hêja edakî ziwa nebî, dest edayê dî kiriye, şûştiye. Ê çardeha ê çardeha îtaletul xurretî we tehcîlî. Sunetê destmêjê merov xurreta xwe, tecîla xwe dirêj bike. Yanî xurret çi ye? Yanî wextê merov rûyê xwe dişû hinekî seriyê serê xwe jî têxe navê wî jî bişû. Tehcîl jî ew e ku wextê merov destê xwe piyê xwe bişû merov hinekî ji enîşka zêde merov bişû ev jî tehcîl e. Û yaxud piyê xwe merov hinekî bêne çeqê xwe jî merov bişî serê ev jî tehcîl e, sunnet e. Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhisselam dîsa ev dîsa Muslum Buxariyê de heye. Inne ummetî yud'ewne yewmel qiyameti ghurren muheccelîne min asaril wudu'î. Divê ummeta min tên gazîkirin roja qiyametê ghurrê muheccelîn in. Yanî çalbeş in. Yanî rûyê wa nûrha destmêjê ronahî dibe. Piyê wa, destê wa ji ber destmêjê nûre dikeviyê ronahî dibe. Femen istita'a minkum en yutîle ghurretehu felyef'al. Ê bikare ghurreta xwe yanî çalbeşiya xwe dirêj bike bila bike. Yanî ê bikare rûyê xwe zêde bişî heta bigihîjêne serê xwe jî bila wisa bike ji bo wî roja qiyametê ew nûr ha destmêjê diha zêde bê. Û hedîskî Muslim rîwayet kiriye dibê felyutil ghurrete we tehcîlehu. Dibê hem ghurreta xwe hem tehcîla xwe bila dirêj bike. Tehcîl jî wextê mesela destê xwe şûşt bila hinekî ji enîşka zêdetir heta va dera bişû. Sunnet e. Û yaxud piyê xwe mesela ser gûskara hinekî zêde bişû ji bo ku roja qiyametê ew ronahiya wê daha zêdetir bibe û ji bo wî belî bibe pêxemberê me wisa gotiye sunnet e wisa bikin ev jî dibe sunnet. Ê pazdeha sunnetê destmêjê el-i'tidalu bil-ma'i. Yanî ew e ku merov avê normal îstimal bike. Dûne serfin ew teqtîr in. Ne zêde israf bike, ne zêde merov hindik bike. Îmamê Buxarî riwayet kiriye ji Enes dibê kan Nebî selam yeteweddeu bil-muddî. Dibê Enes dibêje pêxemberê Xwedê destmêj digirta bi avê bi kulmekî av. Demekî kulma avê çiqas e? Yanî firaxekî firaxekî mesela Divê çakûşe bê. Divê deh santêna fere, deh santêna nizm, deh santêna zî kûrohiya wê hebê. Ew dibe mut. Mut ew qas e. Yanî mut dibên kulmekî av e. Vêca fisa virde terîf kiriye gotiye înaun yusawî mek'eben tûlu herefî deh santên bin teqrîben. Mesela wextê firaxekî hebê. Deh santên ferahiya wê bê, deh santên kûrahiya wê bê, deh santên jî dirêjahiya wê bê, ev dibe mût. Ê şazdeha îstiqbala qiblê. Yanî wextê merov destmêj diye berê merov li qiblê bê, ev jî sunnet e. Nik destmêjê merov berê xwe bide qiblê. Ê hevdeha yanî esnayê destmêjê merov xeber nedê, ev jî sunnet e. Yanî esnayê destmêjê bila merov xeber nedê. Yanî suneta merov xeber nedê. Wextê merov xeber bidê destmêja mû naşkê zarar nakê lê ema merov nekê ev jî sunet e. Çimkî pêxemberê Xwedê jî li ser destmêjê xeber nedida. Ê hejdeha mesela piştê merov destmêja xwe xilas kir merov kelîma şehdê bînê merov dua bikê. Yanî dua wê jî çi ye şehda wê jî ev e. Eşhedû en la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluhu. Yanî ez şehdet didim, devê xwe dibim, qelbê xwe jî yeqîn dikim ku tu îlah tine ji xeyrê Allah tenê ye, şerîkê wî tine û ez şehdet didim dîsa ku Muhammed ebdê Xwedê û Resûlê wî ye. Subhaneke Allahümme. Bijî Allahümme ec'alnî minet tewabîn. Ya Rabbî tu min bigerînî ji tewabîna, însanê ku tewbedar in tu min bigerînî ji wana. We ec'alnî minel mutetehhirîn. Tu min bigerînî ji wanê pak û paqij in, temîz in, destmêj in, tu min bigerînî ji wana. Subhaneke Allahümme bihamdike. Ya Rabbî ez te tenzîh dikim ji temam sifatê nuqsan. Ya Rabbî em hemdê te dikim. Eşhedû en la îlahe îlla ente. Ez şehadet didim ji xeyrê te tu îlah tune. Estexfîruke ve etûbû îleyk. Ez îstixfara gunehê xwe ji te dixwazim. Ez efûkirina gunehê xwe ji te dixwazim. Ez tewbe dikim bal te ve. Erebiya wê jî ev e, Eşhedû en la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh we eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resûluhu. Allahümme ec'alnî minettewaabîne ve ec'alnî minel-mutetehhirîn. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedû en la îlahe îlla ente estexfîruke ve etûbû îleyk. Vir de dersa me xilas bî heta dersekî dî hûn tev bên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.